دولت ترکیه داگیرکر دموکراتیک بوینا سوریه جبوخه وکه خطریه که مزن دبینه اویک هری داویه هم سروکی مهپ دولت باحچری او هم جیم ده جوینا کنسیا اولکاری نتویا ترکیه ده درکت پیش او ده وان جوینان ده جارکتن گفل هریما باکور و روشتات سوریه هاتا خوارن سدما سرکیا گفی و جاری هلبجارتنین شاردارین این کل لحریم باکور و روشتات سوری و 11 هزرانی ده پیک ورن به سروکی مهپیکو بشک جو کوالیسیونا کنها حکومتا ترکیه آوا کریه دولت باحچری دبیجه دموکراتیک بونا سوریه باوایی که کرد و کرمانجی دبیجه دموکراتیک بونا سوریه دولت ترکیه پارچه دیگه انگو هلبجارتنین لحرمی و ترکیه پارچه بکه ریو بریا خاصریا دموکراتیکا هرمیش دبیجه هلبجارتنین شارداریان مجارک نافخوایی سوریه انقره alakadar nake. 11 Haziran'da sözde bölgesel seçimler yapılacaktır. Bu demokrasi ve yasa dışı seçim girişimi demek, Türkiye'nin bölünmesinde yeni bir etap, yeni bir aşama demektir. Suriye Kürt Ulusal Demokrasiya ciranê min xerakirina welatê min e. Bi vê hişmendê dewleta Tirk li welatên cîranê xwe temaşe dike. Hilbijartina şaredariyan a li herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê Enqere xistiye nava Taya Metirsiyê. Meclîsa Rêveber a Rêveberiya Xweseriya Demokratîk a Herêma Bakur Rojhilatê Sûrî jî dibêje mijara hilbijartinê karekî hundirîn e Enqere alaqedar nake. Konseya Evlekariya Netewiya Tirkiye MGK do di civîna bi serokatiya Recep Tayyip Erdogan pêk hatî de carek din gef li herêmê xwar. Di encamnameya mijara rojava civîna konseyê de hate gotin tişta pêwîst wê bêkirin. Rêveberiya Xweser jî di daxuyaniya xwe ya nivîskî de îşaret bi vê civînê kir û wiha got. Konseya Evlehiya Netewiya Tirkiye Rêveberiya Xweser bi qutbûna ji Sûriyê tawanbar kir. Ev bi vê yekê rastiyan berovajî dike. Rêveberiyê balkişan li ser herêmên Sûrî yên dewleta Tirk dagir kiriye ev tiştanî ziman. Li İdlib, Cerablus, Ezas, Efrîn, Serêkanî û Girêspî yên dewleta Tirk dagir kirin, rojane siyasetên qirkirinê tên meşandin. Bi polîtikaya li herêmê ferz dike Sûriyê perçe dike. Di daxuyaniyê de hate destnîşankirin ku têkilî û pirsgirêkên di navbera Rêveberiya Xweser û hikûmeta Şamê de karê hundirîn e. Rêveberiyê da zanîn ku li darxistina hilbijartinan mijareke girêdayê Sûriyeyan e tu elaqeya wê bi ewlehiya Tirkiyê re nîne. Hakka, Afrin, Deirezor, Rakka, Münbiç, Cezire başta olmak üzere Beriya civînê MGK jî serokê Partiya Gel a Netewperest MHP Devlet Bahçeli jî heman mijarê di civîna koma meclîsa xwe de anîbû ziman. Diyar e enekesê bi dijberiya xwe ya hilbijartinê kariye rejima Tirkiyê kêxweş bike. Suriye Kürt Ulusal Konseyi'nin bu sözde seçimleri tanımayacaklarını ve boykot edeceklerini açıklaması da ayrıca ele alınmalıdır. Bahçeli boykota Encumana Niştimaniya Kurd di Sûriye enekesê ya ji bo hilbijartina şaredariyan jî bi kêfxweşî pêşwazî kir. Rêveberiyê daxuya kirin ku hilbijartin di îstiqrar û jiyana aştiyane li Sûriye xurtir bikin wê roleke erenî di pêşxistina çareseriya siyasî ya giştî de bilîzin. Rêveberiyê dawiyê got, em bang li gel û pêkatên herêmê dikin ku hilbijartinê bi ser bixin. Em dixwazin li herêmên xwe demokrasiya xwecihî pêk bînin.